Serî de em 8ê Adarê li Rêbertî, li hemû jinên berxwedêr, li tevayê jinên Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî û gelê hazir em pîroz dikin. Wek tê zanîn em îro bi minasebeta 8ê Adarê li vê derê kom bûne. Lê tenê em 8ê Adarê weke rojek ya pîrozbahiyê nagirin dest. Ji ber ku 8ê Adarê roja berxwedan, tekoşîn, roja ku tolhildanê ye. Ji bûna wê di 8ê Adarê de gelek jinan bedel dan, gelek jinan tekoşîn li hemberî desthiladaran dan meşandin. Heta gihiştin asta herî bilind û asta şehadetê jî. Ji bo wê çendê heya roja îro jî ev berxwedan berdewam e. Gelê Kurd, jina Kurd bi vê berxwedanê di nava hemû şert û mercan de ji bo ku azadiya jin, azadiya civakê misoger bike, di nava tevayî cîhanê de li hemberî desthilatdariyê tekoşîn da meşandin. Ji bo wê çendê em ji vê derê heyanê Îmralî em silavên xwe ji Rêber Apo re dişînin, em dibêjin 8ê Adarê li te pîroz be Rêberê me, 8ê Adarê li te pîroz be Rêberê me. Silav û rêz, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, bê serok jiyan nabe. Peyam jî ji mîmarê azadiyê ji Rêber Apo hatiye ji bo me û ji bo vê xwendina vê peyamê jî ji Hevseroka Meclisa Gel em Filiz Budak vedixwînin vir bi çepikên we yên xurt. Peyama Rêber Apo a derbarê 8ê Adarê de. Ez têkoşîna we silav dikim ku hûn dixwazin sedsala 21a bikin sedsala jinê. Banga Aştî û Civaka Demokratîk 27 Sibata 2025 û Manifestoa Aştî û Civaka Demokratîk azadiya jinan wekî mijareke bingehîn a sosyalîzmê destnîşan kirin û çareseriya wê hemdem wekî bingeha çareserkirina hemû pirsgirêkên civakî dibînin. Meseleya şoreşa jinan ji hemû mijarên din pêşdetir e. Ez azadiya jinan datînim pêşiyê. Meseleya azadiya jinan pirsgirêka herî giran a girîng a serdema me ye. Têkoşîna jinên azad silav dikim û hemû jinên ku di vê têkoşînê de cih digirin serkeftinê ji wan re dixwazim. 8ê Adara 2026 a Rêber Apo. Bi hev re bi yek dengî bijî Serok Apo. Kesek nikare roja me tarî ke. 8ê Adarê li Rêber pîroz be. Li vir me hûn veşandin, nefes li we çikand, me rondikê we bi keviran zuha kir. Sinûra nas nakim. Dişewitînim kelhên zilmê, dişewitînim zincîrên koledariyê. Di dilê tarîtiyê de qêrîna bindesta me. Bi teşiya di destê jin dayikê de ji nû de dirêsim tevna jiyanê. Ez im agir, agirê jiyanê me. Sembola hêzê me. Rûnî dikim giyana mirovahiyê, şa dikim rengê xwezayê. Ez im vîn, ez im giyan û hebûna ebedî. serî netewînin. Tu carî serî netewînin. Em ê hebûna xwe biparêzin. Em ê hebûna xwe biparêzin. Em ê aştiyekê bi rûmet. Em ê aştiyekê bi rûmet. Û civaka demokratîk saz bikin. Û civaka demokratîk saz bikin. Em ê azadiya Rêber Apo. Em ê azadiya Rêber Apo. Mîsoger bikin. Mîsoger bikin. Soz didin, soz didin, soz didin.